Doktora Nesrîn Elî mamosta zanistên siyasî ji Duhokê wê stûdyoyê me digel me de be. Doktora ev demê baş zêdetir em behsa herî dawiyê destpêşxeriya Serok Barzanî bikin heta çi rade karîgerî heye li ser zêdetir nizîkbûna aliyan û zûtir pêkanîna hikûmeta nû a Iraqê. Dem dem baş kak Şivan em dê dest pê keyn her di vê qeyranê de ev ê dest pê kiriye li Iraqê de her ji piştî derencamên derketina derencamên hilbijartinê vêca layenên siyasî yê di Iraqê de rastî ke pêkînana perleman û pêkînana hikûmeta Iraqî ya keftiye di qeyranekê siyasî de, ew qeyran hejî egerê wê hinde ye ke cûre zehmetiyekê dibînin ke rê bikevin bo berjewendiya layenên siyasî we pêkînana hikmetekê nav dewletekê wekû bêjin tewafuqî. Sera hindê em dibînîn ke ev cûre qeyrane peyda bûye ji hindê ke layenên siyasî hindek car ne pîgîrîn bi berjewendiya Iraqê bi rênmayên destûrî yan babetên destûrê Iraqî vêca eve jê dibîte egerê hindê ke mawekê divêtin heta rê bikevin û dîv berjewendiya nîştîmanî çalakiyên xwe û berjewendiyên xwe yanî berjewendiyên wan rê kevîtin. Ji ber hindê jî teb'an dewleta Iraqê her wekû dewleteka tewafuqî her berdewam bi nav vê kêşê dibîtin çunkî ev sîstemê her bi xwe hatiye wekû qalebekê hûsa ye hekû layenên siyasî rê nekeftin çi car em neşên hikmetê bidamezrênîn. Îca Iraq jî her nefsî yanî nefsî haletê ye ke kêşeyê Iraqî gelek layenên siyasî ye û her layenekî siyasî nîneratî beşekê ji hawelatiya diketin dîv sîstemê tewafuqî vêca divêtin cûre rêkeftinekê hebîtin da berjewendiya giştî bihête bi dest ve înan. Sera hindê ez bêjim ev cûre qeyrane ev ê nû ke peyda bûy dê rêk hebîtin bo çareserkirinê heke bes layenên siyasî piçekê ji daxwaziyên xwe piçekê ji armancên xwe yanî bînên xarlayekê bînte xarlayekê bilind biketin heta rê bikevîn eve jî teb'an hêzên siyasî ev ê li nav perlemanî de û meqaedêt perlemanî bi kursîkêt perlemanî bi dest ve înayne teb'an ewan hindî zêdetir meqaed hebîtin hindî ew behêztir e. Vêca eve yanî hikûmraniya hêzî di nav bera van layena ekî dê kartêkirina xwe hebîtin ke kîşla pitir dê şiyan hebîtin mafên xelkê xwe wergîrîtin berjewendiya xelkê xwe bi cih ve înîtin. Her wekû em dibînîn jî nûke meselen Rewtey Sadr bo here pitirê di kursîkê di perlemanê bi dest ve înaye nîzikî 73 meqedê perlemanî înaye eve jî teb'an hêzekê ye bo Rewteyê Sadr ke xudan şiyan bîtin û kartêkirin hebîtin li ser biryarên Doktor yani heta nûke heta nûke çi çareserî bo rewşê nebîye yani eger çi ne nûke ke em em vê rewşê behs bikîn vî demî de. Hatnûçûneke zêde heye li Bexdayê. Çi aliyên Kurdî ji bo Şîe û Sine bin, çi Şîe û Sine ji bo Kurda bin heta li Hewlêrê jî. Bes çareserî nîne. Rêgirî çi ye ku heta nûke ev çareseriyê ne hikûmet nehatiye pêkanîn? Welatê ji derve ne yan jî navxwe de? Kudete cûre ev hevpeymane rêkeftin divêtin hebîtin We kartêkirin li ser van rêkeftina da ku peyda bibîtin heye her di nav Iraqê de bi xwe û her ke ev cure hevrekiyey peyda bûye di navbera hêzên nêvdewletî jî we hêzên herêmî jî ke peyda bûyne ke kêş wana şiyan heye pitir îrada xwe ferz ketin li Iraqê de teban eve hemî kartêkirina xwe heye belê bahre pitir Heke em sehkeyên îtîfaqatê ev ê çê dibin li nav perlemanê Iraqê de jî bahrepitir nûkeyê gihiştiye hedekê divêtin di nav bera xwe de ev kêşey çareser kin wekû dijî ke kartîkirina hêzên nêvdewletî hate kirin we derencamê xwe jî bikar înaye heta nûke we rûne û diyar bûye. Ke bo layenê kê kêşa we dijî layenê kîş layen bû. Belê her wekû diyar jî yanî mesela nûke teyarê Sadr wekû dibêjinê yanî rewtey Sadr çûye li dîv prensîbekê ke ew hatiye bo çaksaziyê nehatiye bo dest înana desthilatê sera hindê giring e nikwî çaksaziyê biketin belê em her dîsa dizivirîn û dibêjîn eve cûre hevrakiyekê siyasî ye we pêdivî ye kurd bahre pitir giringî biden ke serokatî yanî Iraqê bo kurda bîtin ji bilî vê cûre hevrakî evê peyda bûye mixabinî ve di navbera kurda bi xwe Me hez kir yanî bahre pitir bi eqlaniyeta siyasî şûl kirban we prensîba rasyonalizmî bi kar înaban da şiyaban pitir xudankartî kirinban di nav perlemanê Iraqê. Berê her we me ku dît yanî Kurd jê gel êk nînin li Bexda ha ku li gel êk nebin vêca pêdivî ye em hindek car hindek tenazulata bikeyn bo hindek layenên dîtir. Çi Sadr bin çi tehalufa siyade bîtin evê tabiî hêzên sunnî ne. Da em bişên hindî çiyan dabîtin bo xwe mafê xwe ji perlemanê Iraqê û ji dezgehên siyasî li Bexda werbigirîn. Destpêkê hate gotin mesela ev hêzên şîe ev ên mesela duberekî yan jî Yanî mala wan a nerêkxistî ye, tu bêjî hemal gele piştrastiyek nebî bes vê dumahîkiyê bi taybetî jî yanî nerazîbûn bi taybetî jî aliyê Sadr beramber aliyên din. Yanî ma tu bêjî zêde lê hatiye duberekiya di navbeyna mala Şîe de. Vê carê ez bêjim yanî nêzîkkirina aliyên siyasî bi taybetî jî yanî heta destpêşxeriya Serok Barzanî hewlek dê vê carê dibê cidî hebe ji bo nêzîkkirina wan yan jî bi temamî êdî jêk cuda dibin. Cudabûna û jêkvekirina mala Şîî rastî cudabûnekê li dîv prensîb û aydolojiyeta her hêzeka Şîî ye. Şîe jî li mala wan e bi xwe bûyne du beş. Beşekê li bin kartêkirina hêzên nêvdewletî ye û beşekê dikêşîtin bo layenê ke Şîa Şîa Iraqê bîtin ne Şîekî tabiî dewleteka dervey Iraqê bîtin û kartêkirina hêzên nêvdewletî li ser Iraqê hebîtin vêca heku dîv prensîb û aydolojiyetê bîtin rastî zehmet e rê bikevin çinkî biryar beşekê biryar ne bi destê wana ye. We harîkarî û piştevanî û de'mê di berjewendiya wana de xwe bi hemî lave bi wana hatiye kirin, êdî nû ke ewan neşên bêjin biryar biryara me ye û dîv biryara xwe em dê rêkevîn gel hêzekê ke ne di hevpey yanî ne rêkeftî bîtin yan ne digel berjewendiya hindek hêzên nêvdewletî bîtin. Vêca cudabûna we dabeşbûna Mala Şîî rastiya bi xwe piçekê bi zehmet e rê bikevin û her wesa yanî hindek layenên dîtir jî kartêkirinê Bes eger eger madem rêk nekevin doktora boçî aliyê Sadr gel aliyê din mesela em em Kurda bêjin boçî hikûmeteke zorîn ew ke carê derbas bûyî pêk nayê yanî sedem çi ne wana tirsek ji aliyê beramber heye dîsa rewşê xirabtir lê bikin tiştekî wisa heye. Ne, tu zanî pêkînana pêkînana hikmet li Iraqê da çê nabîtin bo yanî bo hêzekê bîtin yan hêzekê şiyan hebîtin li Iraqê ke bişêtin hikmetê pêk bînîtin îlla rêkeftin malê sîstemê tewafuqî eve ye îlla hemî la razî bin ke hikmetekê pêk înin. Serahindê Sadr û Xuh tehaluf wextê kire digel Sinna jî er hew dê şiyan nabîtin hikmetê pêk bînîtin bê rêkeftin digel Sinnayê bê rêkeftin digel Şî'ên dîtir bê rêkeftin digel Kurda yanî hêzên siyasî li Iraqê de divêtin vê bîrdoziyê têbigehin bîrdoza tewafuqî dîv sîstemê evê bo me sîstemekê siyasî tewafuqî damezrênîtin di nav welatekê dabeşkirî Çê nabîtin tu hikmetê yan te şiyan hebîtin hikmetekê pêk bînî bi hêzekê. Yanî bû layekê. Her çend tu meq'ed meqaedêt perlemanê li Iraqê de ye wisa hatîne dabeşkirin. Nîne êkê şêtin bû te zorîney meqaedêt perlemanî bi dest veînîtin da bişêtin wela hikmetê çêketin. Îlla bi rêkeftin û razîbûna hemî layenên siyasî da tu şiya te şiyan hebîtin dîmqratiyeteka tewafuqî peyda bikey di nav welatekê wekû Iraqê. Doktora Nesrîn Elî mamosta zanistên siyasî ji Duhokê digel me dabûn. Gelek spas bo doktora. Spas, spas.